بله ما قلت الاستوديوی حوالی می روزنامه‌وان فهیم اشق میوانی می حوال فهیم تو بخیراتی. صاحبی زور سپاس سرابی. بله اینها هلبت مجارین کو مراجعاندن به 27 مجداری به ایریشا کومین چتین دولت آترک دی صحت تحریر الشام کو بسر القاعده و خالین جدا ین وی مجاری وی روجه وی درکتن پیش امیجی دناوان درخانده خود بوان خالان به پرسین جدا داکون یا دسپیکی دبشا پیشی استیک تایبت روشا داویا خلقی عفرین شهبا یل ورمای مقاله ویکر نها دماکو اف فرمانا ایریشا لسر ترفات و شهبای هات داین او فرمان بناوی اپراسیون خوشی ناوی شفقا آزادی لیکرن جالی حکومت دمکی یا سوریه و کو سیوانا وان کومین چتین دولت آترک و هاترا گهاندن و دناوا حکومت دمکی یا سوریه ده ام دزانن هم عبدالحکیم بشار هم جی ابراهیم برو آنگو اف ریوبرین انا کسی ریوبرین وی حکومت دمکی یا سوریه یک جوان جی عبدالحکیم بشار آلیکاری سروکی حکومت دمکی یا سوریه یک سر دوید جی گرتن انا کسا پدک یک سر دوید جی گرتن ها دمان بحثا شاندنا اتوبوسان جبو کسین مایی لهری ما شهبا طرفات یتکن آگاهین جوده هاتن وقفا بارزانی خستن دوری لناوا عفرینه بانک دکن بریا وی وقفه کو عفرینی وگرن عفرینه هاتی داگر کرن او اتوبوس چون ری ندان پیشرا ری دان پیشتی گو چون آگاهی هات کوام بخواه هن اتوبوس شان وسایت شان ندبیجن اف وسایتین کوی بچن هریمین خسر اون دکارن لیسوار بنج بو خلکی مای لهری شهبا طرفاتی اول فهم توی چی بیجی چی به پدکت خوازه چی بکه به طیبتی لهریمی بریا وی وقفه بریا انا کسی Ya brasti van tişte kutte kalkır van agahiyen kutte da tişte nu ya ironene yani bejin pişti 27 mijdare despene kiriye bir taybet pişti dagir kirine Afrin'e 2018 hatta nuha devleta Türk jibol qadan navnetevi karbe nige xort bike renge ki beje kulver Kürtçi hene tekliği xo biriya xabın Parti Demokratik Kurdistan'ı ve ene keseyre xort kir ku ve demeci birabe birame jibo ku ene kese neke ve van şaşiyan bir taybet fermandarê qesedeyê bi têkiliya Mazlum Abdî re gelek civîn serhev hatin çêkirin ku ji bo Kurd li tevayê Rojavayê Kurdistanê û heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê karibin bi aqlekî stratejîk bi hev re tev bigerin û bi taybet li dijî dagirkeriyê bi hev re helwest bigirin. Li wê heyamê ew navên ku te qalkir piranî jî PDK Sûriyê ne ye revebrevanê kevne Abdülhakim Beşar jî ji xwe serokê kevin ya PDK Sûriye bû lê feqet evana rasta rast êdî dawayekî eşkere meriv dikare bêje ku li gel Mîtê Sûriye dest bi xebatê kirin. O biriya Mîtê Sûriye li heremên dagirkirî cî girtin. û Vakfa Barzanî jî Mele Mustafayê Barzanî bi wî navê hatiye damezranın Vakfa Barzanî jî ji bo karûbarê xwe li wan de re bikaribin bi hêsanî bi rêve bibin dest bi xebatê kirin. Yani Vakfa Barzanê jî kirin hacetekî Mîta Tirkiye. Çi kirin dehan car qaş û alîkarî birin wan derna. Lê feqet navê wan tenê di rêveberiyê de di desthilatdariyê de qasî misqalî zerre. Qasî misqalî zerre li herêmên dagirkirî qasî misqalî zerre tü bandora wan tune. Yani wek amurekî tên bikaran. Wek amurekî tên bikaran. Yani lêbnerin Afrîn niha hemû dibistanê wan de Tirkî heye. Kurdî hatiye qedexe kirin. Navên Kurdî ji hemû kolanan rakiriye, ji hemû gundan rakirine. Yani tiştên li Bakurê Kurdistanê kirine li Urcî kirdi. Yek carek li hember vê yekê bertekek nîşan neda. Ya duyemîn di hemû rêveberiyan de. Hemû rêveberiyan de. Rêveberiya taxa bigire. Hatta rêveberiya giştî ya bajar bixwe di heremên dagirkirî hemû ew çete serdestin. Yek ciyekî de yek muxtarekî Kurd jî tune ye. Yek muxtarekî Kurd jî tune ye. O Kurdên wan de jî hemû hatine koçber kirin kêmek Kurd maye
biriya wan tenê peyamek didin derve. Yani em li vir li dijî tu aliyên PKK'yên van hereman tiştên bêhukukî û bêqanûnî nakin dibêjin ama wana heta dawiyê bikartînin. Pekî piştî 27 mijdarê ku Heyet Tahrir Şam berê xwe da Helebê çibû, piştî wî jî êdî diyar bû bi rêveberiya Qesede, bi bandora Qesede li wir planekî ji bo emnahiya gel ya bi taybet herêma Şahba hate bicîkirin. Piştî wê jî mecnîşkava dît ku ew aliyên ku em behs dikin bi taybet Vakfa Barzanî û ew aliyên ku bi çeteyan re, bi mîtên Tirkiye re tev digerin, ji nişkava derketin holê û gotin em alîkariyatînin, em ji bo ewlehiya însanat xebtin û falan û bevan fakat dûr de rastarast peyamê wan ew kesên ku li Şehbayê bûn dibin em bêjin zexta çeteyan de bûn dixwestin wan bikişînin Efrînê. Dixwastin wan bikişînin Efrînê. Ji bo wê yekê jî hin hesabên qirêj kirin. Mîsalen destpêkê de hêzên Qesedeyê xwe gihan wan derna gerek kesan ji Helebê jî ji em bêjin ji Şehbayê jî bi awayekî ewle wan bir tebqa û Reqqayê gelekî wan bir min bicê heta xwendekarên zanîngehê ya Helebê heya bi Qamuşliyê jî bir û li Qamuşliyê jî li zanîngehan jî wan cî kirin. Di wê heyamê de çete piştî ku êdî ferman ji wan re hat dayîn û hatin dora şehbayiyan hemû ku Efrînî bi rengekî koçberên Efrînê li wan de re bicîbûne dora wan qefaltin ev car pêşî li otobozên rêveberiya Xuser girtin. Piştî pêşî li otobozan hat girtin hin otobozên ku bi navê rêveberiya Xuser lê di esasa xwe de wan çeteyan bi rêya ew kesên qaşo Kurd li wan de re mîtê re tev digerin. Taybetî bi navê Vakfa Malbata Barzanî. Wî jî bikaranîn ama axir wana bikaranîn û hatin gotin jî însanan ku veya otobozên rêveberiya Xuser'in wê we ji vir bigirin bibin tebqa û Reqqa û heremên ewle. Lê piştî ku wana kirin otobozê berê wan dan Efrînê. Îja ê ku li rê bertek nîşandan ê ku gotin ev diçe Efrînê em naçin Efrînê gelek ji wan jî girtin niha hinek ji wan jî windane. Revandine yani. Revandine. Nayên zanîn li kunê. Yani di nav planekî wa qirêj de jî cî girtin. Yani ew kalemêr û ixtiyar û zarok û falan û bevan wana bi cî kirin fakat piranî ew kesên ciwan û genç ê ku di nav wan de ne hemiyan niha revandine. Hemiyan niha revandine. û tabî van tiştana jî gava dikin dixwazin hişmendiyekî jî li wan de re çêkin. Ev tiştê ku em dibêjin tabî bi vî rengî nabêjin heta êvarê. Yani qasî çapemeniya dewleta Tirk ku çapemeniya dewleta Tirk di vê tişta nayê propaganda kirin jî ji xwe. Fakat çapemeniya Kurd ya bi ser Parti Demokratîk Kurdistan de propagandayê van tiştana wisa tê kirin ku wekek meseleyekî însanî vê tişta de nirxîn ama axir ji darî ve yek di dorpêçkirinê de rola wan heye, di piştî dorpêçkirinê di revandina însanan di rola wan heye, sisê di qirêjkirina rêveberiya Xuser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê jî rola wan heye. Yani reşkirin tabii, reş dikin bi her awayî ve wek çapemeniya şerê taybet wek em bêjin hêzên şerê taybet li wan de re tên bikaranîn. Yani ev ya xeterekî pir mezin e, bi rastî jî xeterekî pir mezin e. Niha mesela tiştekî din jî heye ê ku li çapemeniya wan bala meriva dikişîne ew jî divê meriv lê bike. Niha bi awayekî wisa dikin ku ji bo rêveberiya Xuser reş bikin dibêjin ku vana û heteşê bi hev re tev digerin. Madem hûn dibêjin çetenê çima bi hev re tev digerin? Çima alîkarî jî çeteyan digirin? Lê ev xwe mîtê Tirkiye re bi dagirkeran re
tevdigerin. Yani ya vak mesele ki insani nişan dedin ve halidin jî ve tiştajî vak tavan ki revebriya xusar ol qasede le dijivan pektinin. Yani van tiştana lazım merev baş bineri. Gava van tiştana dibejin jibo peşeroja gelek kurt avana gelek mühime. Taybetiye me ben ser mjari le kurti jber ku em bira temaşavani xwe bixin peyama fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî ji bo rizgarkirina bi sed hezaran kesî ve guhestina bi sed hezaran kesî pir girîng bû. Got ji bo vê yekê em bi hemû aliyên çalak ên Sûriyê re di nava têkiliyê de ne. Yani Rastı. Yani mesela rewşeke pir giran a insanî hebû bi taybetî ji bo rizgarkirina wan mirovan wan kesan. Niha em lê binerin. Piştî 27 mijdarê ku piştî 4 salan ku 4 salê bi têkiliya Rusya û Tirkiye û İranê ew herem birengekî ji şer hatibû durxistin. Yani şerên piçûk çêdibû yê çi car em bêjin hêzên li wan hereman nehatin hemberiye. Devleta Tirk ji wê peymana Astanayê îstîfade kir niha jî 13 noxteyê wan dorhêla İdlibê heye. Lê feqet ji nişkava me lê nerd ku êrişekî li hember Helepê dest pê kir. Piştî êriş dest pê kir bala me bira bikişîne destpêka êrişên çeteyên li hemberî Helepê li wê heremê ji nişkeva hinek cî zer bûn. Yani hêzên Qesedeyê ku tê gotin nêzî 4-5 hezar hêzên taybet şandibûn wan derna. Lê dûra me dît berê ve ew heremên ku zer vedû hezin dibin şîn. Belê. Ew mesela me destpêkê de wisa fehm kir ku bi rastî em jî xelet tê gîştin lazim em wê bêjin wekî ku rewşekî nû derketiye di wê rewşê de Qesede dixwaze heremên destê xwe de berfirehtir bike. Feqet ne wisa bû. Qesede rasterast di wê heremê de ji bo ewlehiya sivîlan xebitî û Dudiyê me hê wê de jî em behsa biryara Qesedê parastina gel dikin em gorî wênakê ji xwe pirsa min duyarî de hebû operasyon em peyda kevin madem tu ketî nav hevalfehîm dest pê kir em wênakê dewam bikin. Yani çi qas girîng bû navê operasyonekê lê nehat kirin lê bi qasî ku me dît operasyoneke mezin xuya dike ya insaniya mirovî vekirina korîdoreke mezin çi anî bîra me 2014 şengal anî bîra me vekirina korîdora ji wir heta başûrê Kurdistanê korîdoreke ewlekariyê tê derheqê wê de çi bêje derheqê wê operasyonê bi taybetî kerem bike dewam bike. Dixwazim behsa bikim yani piştî ku ew herêm zer bû hêdî berê ve guhest û vegeriya şînê lûr me fehm kir ku hêzên taybet yên Qesedeyê ji bo ewlehiya însanan ji alî askerî ve operasyonekî da dest pê kirin. Fakat dûra bi banga yani ji bi agahiya Mazlûm Abdî hate fehm kirin ku ne tenê alî askerî ve her wiha bi têkiliyan ji alî siyasî ve jî bandorawî hebû. Bibore abi hevalfehîm em ê ser wê rawestin daxuyaniyek tê dayîn Rojavayê Kurdistanê em ê ser berê xwe bidin wê daxuyanî ji hêlakê ve tê dayîn ciwan xuya dikin xwendekar xuya dikin em lê guhdar bikin. Bet hemen mezin jiyana xwe ji dest dane em çalakay fedayî ya Şehîd Abdurrahman bi bîr tînin ew bi xwe endamekî kolasyona bû piştî ku bi kilometre meşî û dûrî mala xwe ket lê nepejrand ku teslîm bûbe û careke din ji deh û warê xwe bikeve di vê çalakiyê de dixwaz peyameke bigihîne gelê ku ji koçberiyê westayî ye ew jî ev bû ku peyva berxudan û rûmetê bi rih û can re wek heve her wiha ji dagirkerê re gotina em bang li civaka navdewletî û rêxistinê mafên mirovan dikin ku di melastin êrîş, pevçûn û koçberkirina bi darê zorê re feşasî Tirkiye û piştgirekên wê ji terorê re. Her wiha dirêjkirina şerê li Sûriyeyê rawestîne. Em tekez dikin ku rewşa koçberan li ber çavan bigirin û wan bi aramî û ewlehî vegerînin herêmên wan. Her wiha çareserkirineke siyasî ya lezgîn ji vî şerî re aloziyê re deynin. Em weke Meclîsa Malbetan Şehîdên a Kantona Efrîn û Şehbayê hevgirtina gelên herêmê
یکیتی او سرخابون خوا باورن کو ام آشتی سرکفتن او رومات بدست بخن بيجي بر خدانا قلام بيجي بر خدانا هزن بيان لشجري شهيد نامرن مجلس ملبته شهيدا او عفرين وشهبايه بيان إلى الرأي العام ندين ونستنكر بشدة. بله تماشاوان هجال سرکرانین وین هدا خویانیه بعربیت خواندن جالی مجلسا مالباتین شهیدان عفرین و شهبای و داخویانی هات داین امی و داخویانی نوروکا و داخویانی دیسد بلتن خوی بده وره پار و بکن بحثا و اپراسیون رزگار کرنا به هزاران کسی به صد هزاران کسی کر یا جالی قصده و مداخویانی دا کرم بک هوا فهم جه مای بدون دیسا جه مای دست بکن پشتی دودیه مهه پشتی دودیه ve mehe evcar otobozan bu otobozan destpekirin bere ve her vahalı rakav tabqayıcı ciyamada kirin bi de hezaran kes bere ve kişandın lenuha ciddi gotun ku nezi sedu penci hazar kes biriya ve biriya khuser atiye kişandın jbovan her vaha bi qasi penci hazar kes ji bi derfetin kuvvet derbasi Rojavayı Kurdistan'ı o heremin Bakur Rojavayı Suriye bunu. Cimri Halebi tabi. Tenaseri khub şehbayı. Netene xalki şehbayı tırfatı nübül zehrayı Aleviyin lurji xwalları ve beriya xasar girtin. İşte ku despeke de me xeberdajı dorpeçkirina van kesen şehbayıcı pişti ev operasyon bir serkefti ber bir peş ve çu careki din bir biryara devleta Türk ve peşil wan hat girtin. Nuhacil wan derab 10,000 insan hene dorpeç edene. Gelek otobüs çunu wan deradı u rel otoboza girtine derbasi embejin herema şehbay nakin. Çima planeki kreş servan hey. Yani duxazın wana bir rengeki bikşinin baxu tabi edna van deji embejin keseku yembe revandunu yembe girtin heben wana ji bir rengeki jina van binaqinin bigrin yani ve krejiyajı mukhabın tenaseri xubriya çeteyanını ve kime bahs kir biriyahın Kurdin bexiret ji dominin. İşte ev operasyon nuhaji berdavame. Jbo ve operasyoneci teklib her alire hate dayin. Her alire yani tenaseri xuan bejim be heteşeyreni şxeyni heteşey be Rusya'yı reji be Amerika'yı reji be hezendin reji luandara danustandın hat kirin. Evanaji mecbur bun peşili kasede vekin peşili revebriya xuseriya Bakur Roşlat Suriye vekin çima çünkü drameki pirmezin luandara çebana. Çünkü ev çete emcidema daişe ve zanin çı katilin çı kujerin çı avay insanın dukujun hem zanın. Dest buan sucin xoji kirin gelek dimen hatın belaf. Tabi gelek dimen hatın belaf kirin. Yani nuha tabi heteşet xwazı ev aklap çek bu goherine. Beli. Jboye keci hin daxuyani pey hevda daxuyani al embejin jbo Aleviyan jbo Kurdan jbo PKK'nden yenine Müslümanu wana ekul Halep dijin heteşet xwazı ve akli demadayişe bugorine xucuvekwan nişan nede ve siberoj gava tam be her avayil wan dera destattar be ve çibke em dizanın çünkü akleki cihadist u akleki embejin radikal sünni duanda heye zubzuna goherin yani evana bingeha hoca el-Kaide'ye digirin Daişi bingeha hoca el-Kaide'ye digirt gelek hezen çeteyi kulwan deranı bingeha hoca el-Kaide'ye digirin el-Kaideci sala embejin hafteyu neha virde bi taybetle pişti haşteyu neha vancı ji Afganistan'ı bigre hatta iro rojame be her avay ve diyare emdibinin evana akli xuj vur digrin fakat vegav peyüsti avan bi veyeke heye jbo veyeke ji nuha zedetir ve akleki din duxazın nişan bidin fakat ev akıl li çeteyin devleta Türk de tünede yani rastaras çeteyin devleta Türk به her cüreyi xirabitkin hatta lhinciya jberwan kiryaran heteşev çeteyin devleta Türk şi hatın hemberi hev hatta heteşe beyan jida gohun jwan hatını girtin çima jberku talan kirine la Afrinê Helebê ketine Helebê
Mala insanan talan kırdı. مال ترفعت ديمانيش ترفعت وشهباي Yani جهات Rıfat Şehbat tamamen bejin kontrol avandayı heteşetüne. Li hinciyanji huavetin nava halabe ketin mala diziya kirin. دنكي قيرينا بشف هوارا جنابل اند بوجوان تا خندني حلبي Tabii ين tane كنترول icab وان nava halabeci tane herema Şeyh Maksutu Eşrefiye nuabe evleye. Gelek kes çüyü derbasi uraji bu yani. Nua ev kud mahsere de bana dor Luan hatını dor peçkirin. Henek juanji derbasi wan ta xam buye. Luan deranı fakat liver dve embizanıbın kasede jibo evlehiya wan insanan operasyon ekip serkefti da despekirin pişti ve operasyon eki siyasi embejinle heremin azat pekatın luan derajı brastici seferberiye ki mezindan despekirin yani set hazaran kes jibo pişkiriye van koçberan bikin çiz destevan hat taksir nekirin çiz destevan hat taksir nekirin demek ki gelek kurtte jibo van kesan kon hatın çekirin dibistan hemu brengeki derbasi jibo insan wan derab karbin biminin hatın avakirin ve her vaha embejin hinci وكيت نخوشخانه جنوبه هاتن ساز كرن تكلداري ويكي قال لور د چارچوبيا سفربريا گشتي د کو ریوبریا خسریا دموکراتیک راگهاندي به ارکا خورا د دست پیکیجی آگاهی تماشوانی خورا پار وکرن به چاوا جهر بشا جواکه د ناوا و کارو خبات و سفربریه دنه نهم ل اوروپا نه او هیوا سورا کردستان جی کمپانیا ویوار د دای دست پیکرن او به ارکا خورا دبن خودیل هفدرت کفن پشتوانی که خورت هيا د ویواری د گرینگیا آلیکاریاج ورچیه جبو روجاوای کردستانی باکور روجلات سوری به 100,000 کسی به طیبتی جبو ریوبریا خسریا دموکراتیک نها روشا روجاوای کردستانی دیاره درفتوان دیاره براستیجی درفتوان دیاره yani van işte ku em dibejin dinav derfeteki gelek tengdi çedikin gelek tengdi çedikin yani aliki ve eriş servan ve heye jibo parastina gel hemberwan erişanji berxodedin hem de binin min bici devlet atık tuxazın çibikin beri xuddin wan derna tuxazın min bici dagir bikin oja alidin embejin ji qamuşliye derike ji amudiye agahi tenku devlet atık erişe xu luan deraji dudum komkuji kirdu hol derki disal dere zore brengeki daiş جنوب درکتیه هولی او اوجی ایریشی گنداد کو قصده لوان هریمان جبو پاراستنا gelin heremeci dest bi livu tevgeli. Eniye ki berfrehe yaş. Eniye ki berfrehe. U şereki cihana seyebin luan lur edihe. Yani evya aşkere servici nayi girtin. Lele hember ve ekeci bağvay insanici van karubari xut bektinin ija jbo ve ekeci berpsiyariye heri mezin bi qanaat amın dikeve ev kesin ku derfete wan juan qat bi qat baştırı bi taybet yenle Avrupa'yı diyeceğim. Nuha Avrupa'yı bir milyonan kurtane. Bir milyonan doste kurdahane. Bir milyonan doste kurdahane. Jibo nanu avu hemu peyusti wan insanan dve ev insanın kul van deranji alikariye ki pek binin wan alikariyanji pişkiri bidinwa. Ne tane tabi alikariya aboriyen bejin. Evji gelek mühimi beguman jibo ev karibin derfeti wan jibo peşeroje baştır ve karibin baştır van koçberan xwedîtî bikin çünkü zulmekî pir mezin kişandir ev koçberan lejali din jî meseleyekî siyasî jî heye yani divê em wan tenê nehêlin divê em wan insanan tenê nehêlin tenê neheştin encam çi encam derdixim evê tişta dema Kobanî dît li Kobanî bêguman berxudanekî pir mezin pêk hat lê feqet li hemû cîhanê her wiha piştgiriyekî pir mezin jî ji wan re hebû ew bandor li gelên cîhanê jî kir ji bo wê yekê mijdarê wek roja cîhan roja Kobanî ya tevayî cîhanê de hate mijdarê roja rojavaya mijdarê wek roja rojavayê hate diyar kirin û her wiha li tevayî cîhanê şervanên Kurd yên jin û mêr hemû
لهمو چاپمنیه دی گرتن قهرمانی آوان حتی نهاجی تی باس کرن و همو جیهان جی ایرو باست که دبجه کو ین کو جیهان جدایش پرست اف قهرمان بون چما çünkü pişkiriye ki mezin cihani hebu tu çapemeniye ku emkarbın cihani bandor bikin tire fakat milyonan kez eğer ev vazife xo bicibinin dikarin le tevay cihani bidin bihistin nuhaji revş heman revşe ve en vi kat bir dakit. نها بخالين جوداجي داكفن ما بحثا داقر كرنا حلبي كر بيستو حفتي مجداري تشتين بالكيش نافا دولة ترك ده هم بالكيشة تايب اردوان زيادة در حق مجاري دناخ ولی چاپمنيا شري طيبات ددن آخافتن ددن گوتن پولتیقایا خو برنگه کیج رنگان ددن دیار کرن دست پیکی گوتن اشته حتى شو هزين مخالف چون حلب استاندن و بحثا وان كومين بسرخو وجي كرن كومين چتا بيشت زماني خو گوهرتن گوتن ت امن داخلي داگر كرنا حلبينا جبر كلور او حتى شياب سر القاعده وهبو بالكيش بو دولت باحچه ليدر كد گو حلب تركا آلين ترك لسر كلها حلبي دالقاندن توي چ بيجي هوال فهم در حقي ويم جاري چما لآلیه کی دولت باحچه بیرن گیدن گوتن لآلیه کی جیب چاپمنی آخوا دخوازن مسئله برواجی بکن وکو دستی وانته دنینن نه داخلی وی مسئله نه mesela emji gotuna devlet bahçeli dest bibkin yani tişteki ironike dibeci ya Halep Türkiye ya rastiya xutule biner devlet bahçeli bkhuna Türkiye yani dibe beri ev kesin ku dibejin Halep Türkiye Musul Türkiye Kerkuk Türkiye و nizanım Bebe jumar dikin 82, 83, 84 plakayın Türkiye lezede dikin tu gabal kokavan biner ya bkhuna Türkiye evlu aliki ne Türk bun avan ve nuha Türk bun avan ne perskirek ameye evji ne perskirek brastici lever hesteki derdxan orte hesta Osmaniya nu dedema embejin bihara Araban dest pekir kitabeki Ahmet Davutoğlu hate derket piyası stratejiya kurahiya stratejik beli tuzani dur da esasen bahsa ideolojiya iro ya devleta Türk dahate kalkirin yani brengeki disal ser hemu hereme bandora dema Osmaniye pek binin o pişti alozya Suriyeji bere ve dest avetin ve eki. O tabi dur da tişteki dinci bukhura pekanin evji çi bu Kürt edi bava eki Kürt berbe statüye eki diçu. Le başure Kürdistan'e pişti nodu yekan statüye eki lur çe bu. Pişti 2012'dan şoraşa Rojavayı Kürdistan'e lur ji statüye eki de facto çe bu. و هر وا برخدانا روجاوای کردستان باندورا خود لباکوری کردستان جی کر لباکوری کردستان جی سرکفتن هر دچو بر پیش و دچو پیشی جبو ev alozی جهولی راکن یعنی جبو کل دیجیوان نبه خواستن کرداجی جبو درفتی خوب کار بینن فقط مسئله این روجاوای کردستانه او دو پیواجوی چاره سری ده تشتی که دولت ترک دخواست پکنانی جبر ve ekici care kedin plan ki çoktan ne çekirin u dest bir erişa kirin. Azede drej nekim li ahir devleta Türk jiseri hatta iro pişti bahara Araban ku dest pekir seri hatta iro şere xokşan derve velat. O her vaha dest bir dagir kirina hereman kir. Gava vet iştacı kir jinakokiya hezen hegemonik ji istifade kir. Nakokiya navbera Rusya ve Amerika'yı ve velatın Avrupa'yı derfetek jidavi. Çünkü Türkiye riciyeki stratejik. Ev stratejiçiye brengeki deriye navbera Avrupa ve Roşlata navindeci. Bir milyonan koçber hatın Türkiye. Lejbo ev koçber derbasi Avrupa'yı nebin her tiştivan Avrupa'yı kabul kirin. Rojava'yı kabul kirin. O jibo pişti şere Ukrayna'ya ji Rusya jibo Türkiye hemu avayı dijberiyayı neke hin tişten Türkiye kabul kir
و هر وقت ترکیه جی نابینا هر دو هزین هگمونیک ده چوهات ویاجیش بو برجواندی خوب کار آنی و بیاوی خواست کو کرداج بنی و بفتسینه تنه بکه و ایریشن هری مزنجی سر به روجاوای کردستانی و باشور کردستانی پیکانی باشور کردستانی لهرمین مدیای بتایبت لواندارا به هر جوره چک کارانی لروجاوای کردستانی جی جبو جیانا وان تک ببه her çi pevist bu kır. Nexweşxaneyan bombe baran kır, santralan bombe baran kır, çavkaniyen avan bombe baran kır, fırneyan bombe baran kır, sanayiyan bombe baran kır. Yani çi cinema hemmu deran bombe baran kır. Jibo wan teslim bigire. Le fakat hatta iroji eftişta pek natiye nuha çiyi, nuha jî dixwazin bi van êrişên ser bi Helebê ve bana jibo xwe derfet وکی درفت بکار بیرن. اویا تنها سری خو امجی نام. يعني الويدي هوا فهمت البيجي استراتيجية وان إلحاق كرنا حلبة يجي برنجك يجي رنجان أوايك جوان. تنها سری خو إلحاق كرنا حلبة نه. ام وقت مینا کم بیجن درباسی مجاره خوی دی ببن يعني بيفا جريداي هلبت يعني بيشتي عفريني نها وقت يقول بحث عفريني دكن داگر كرنا عفريني داگر كريا سر عفريني دي بيجن ما دبستان هوا كرن تب خوجي بحث کرد بمزاني هوا كرن الورقه مقامتي هي واليتي هي بوليسين خوانه لسرجلين وان بالتركي ترافيق بوليسي يعني بوليسين ترافيقتين ويسين نها بيشتي الحاق کرنا عفريني باوايك جو اوايان لبي الحاق کرنا دورين نويا دي چارچوبيا و استراتيجيا خو بتايبتي وی عقلی گو تبحث کری. نه پشتی کو وانا هات روجبه یعنی ev erişen serbe Helebê ve hat rojeve gelek sporên biyani bi taybet hin saziyên Amerîkayî ve tişta gengeşî dikin. Serveyekê diaxivin. Sporeke Amerîkî bi navê Caroline Ross ew bi xwe jî behs dike dibêje ku dewleta Tirk dixwaze ji vê rewşê îstifade bike û planekî nû pêk bîne. Ew plana çi ye? Yek Heleb di nav de ew herêmên dagirkirî jî di nav de gelekî wan bi aqlekî sunnî cihadîst li wan dera bi cî bike ya duyemîn jî ji Efrînê heta derîkê herîkem ew meselaya 30 kilometre ber bi hundir ve او خريطه کو اردوغان ew xerîta ku Erdogan netewên yekbûyî nîşan di pêk bîne û berê Kurdan jî bidin çolên başûrê Sûriyeyê. طيب هريما درزوري بحث كن Herêma Derezorê heta binî yani wan derda jî em bêjin kabî ji destê Tirkiye bê wî jî naîlib pêk bîne. Çünkü eger Kurd em bêjin li hîvê jî ji xurecîkî bînin wê dijberiya wê cî jî bikin ama li vir tabî planekî din ya behsa hêzên hegemonîk jî tê kirin dûr de behsa planekî bi vî rengî jî tê kirin ama tabî viya ve çıkas rojavê di cî bigirin meriyetê de cî bigirin meriv nikare ji nihavê tiştek bêje ama dewleta Tirk planekî bi vî rengî qirêj kiriye tiştekî din jî niha tiştê me serî de dest pê kir dîsa em vegerin wir yani divir de hin Kurda jî bikartînin bi taybet yên Part Demokratîk Kurdistan yani li herêma em bêjin bahdîran destlatdarin ku tekliye wan gel devleta Tirk jî baş e ew îsa hezir dikin ku difikirin ku eger plana devleta Tirk pêk were ew ê ji derîkê heta em bêjin Efrînê ew ciyên ku ji herêma xwe ser hatiye veqetandin û hatiye dagirkirin dibêjin ku wê bi rengekî teslîmê Kurdên wekî me bikin em ê li wan dera bicî bin fakat plan ne ew e. Avrupa'yı jî bi rengekî vê plana piştgirî di vê plana çima çünkü Tirkiye bi milyonan koçber hene ew koçber her tim malê Tirkiye'nin bi rengekî zêdetir dixwazin berê xwe bidin Avrupa'yê. O ji bo Avrupa'yê jî ev krîzekî mezin e fakat eger ew herên bên dagirkirin bi rengekî ji alî Tirkiye ve Avrupa'yê jî piştgiriyekî mezin bidin wê li wan dera jî em bêjin van Arabên يجب او کوچبر نوین اروپا tabii ve li wan dera bi cî bikin ev ya her wiha plana
kemera Araban ya demas Hafız Esad jî cudatırını. Şovan salin şesti delvan dera gelek gund dagir kiribun rejima Esad bi taybet van tişta pek ani bu. Bi 7,000 Kurd xubiribun ve hatta ev tişta bandora xul Bakuriye Kurdistanê jî kiribul. Bakuriye Kurdistanê jî gelek navçeyên Kurd bi rengekî hatin Arab kirin. Niha ev herem 905 kilometre seranser 30 kilometre jî kurayî wî dixwazin hemû bikin Arab. Eviya çitke eviya her wiha navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de jî sînorekî mezin berê sînorên 1 kilometreyî bi mînan hebû, bi mayînan hebû lê niha dixwazin 30 kilometre vana ji hev dûr bikin. Ji alî Başûrê Kurdistanê jî planekî heye, ew Başûrê Kurdistanê jî em bêjin bi Iraqê re vê planê xwe pêk anîne. Sînorên Başûr û Rojavayê Kurdistanê jî biriya ew dibên rêya pêşketinê, rêyekî enerjiyê ya nû dixwazin çêbikin. Lê li wir jî planekî dagirkirinê heye wê Silopî û Cizîrê dest pê bike heta Musulê wan herêman jî ji hev veqetînin wer her wiha em bêjin Başûr û Rojavayê Kurdistanê jî ji hev veqetînin yani 4-5 Kurdistan wek 4 heremên cuda cuda ku tu teklî wan gel hev nebe. Tamamî vê tişta pêk bine. Heman tişt li Başûrê Kurdistanê jî li heremên medyayê pêk tînin. Yani niha gelek herem li wê heremê ji alî Tirka ve hatiye dagirkirin. Yani planekî pir qirêj heye. Planekî ku eger pêk were wê 7,000 salên din jî wê Kurd nikarbin ji bin vê planê derkevin. Ha ji bo vê yekê jî pêwîstî bi berxwedanê heye. Pêwîstî bi rengekî dijî van planên qirêj rawestin heye. Yani eger ev tişt pêk nê bi rastî jî gelek tiştên xeter dixwazim bikim. Fakat heta niha van planên xwe pêk nanîn. Çima pêk nanîn? Çünkü el hemberî wan bi rastî jî heta niha bi awayekî xurt berxwedan divê ev bê dîtin. Fakat li hember vê berxwedanê jî yên ji hundir mala Kurda xira kirin. Problemekî jî ew e. Niha jî yani gava em derdora xwe Me destpêkê jî behs kirin. Ya dev jî wî berdi yani aqlekî wisa çêbûye ki gava em behsa van tişta nadikin. Hinek bi rastî jî wekî sondxwarî eger dewleta Tirk Rojavayê Kurdistanê têk bibe û hemû Rojavayê Kurdistanê dagir bike wê kêfa bikin wê zîl li xwe din bilêzin. Yani hingî Kurdin ama navê wan Kurd e. Qaşol ser navê Kurdayetî tev digerin. Ev nexweşiyeke an bizanebûne. Ev nexweşiyeke yani wisa bi dilxwazî vê yekê dikin berê xwe din vê meselê weke te gotî bêguman navan de jî plan hene. Navan de jî em bêjin bêwela însanî meselê din. Gelek wan bi kar tîne ew jî hene. Ew jî hene. Lê fakat ew nêrîna tund ya em bêjin bira biçûk bi ya mibe. Bira her tişt li dora min pêk were. Dora malbata min pêk were. Dora îdeolojiya min pêk were. Pêşî gelek tiştan digire. Yani aqlê însana jî ser wan digire. Tena serê xwe em nikarin bêjin vana hemû li gel dewleta Tirkin. Fakat hingî dijberiya aliyekî dikin taybet dijberiya Pekkê dikin û bandora Pekkê ya ser herêmê jî bi vî rengî qebûl nakin. Ji ber wê yekê jî dijberiyekî bi vî awayî tev digerin. Lazim e vana jî bê dîtin. Fakat ev planên ku dewletan neyarên Kurdan em bahs dikine ve li hember vê yekê jî dibe em vê yeka jî vê tişta jî bibînin berxwedanekî pir mezin jî heye. Ev berxwedana jî lazim neyê bîr kirin. Belkî bi hezaran caran bi taybetî 9 salên dawî dewleta Tirk qirkere armancayê qirkirina gelê Kurd e qirkirina gelê herêmê ye di van weşanê me de hatiye gotin. Ji aliyê tevgera azadiyê, ji aliyê rayedarên tevgera azadiyê ve hatiye gotin. û beramberî vê hewldana berevajîkirinê çêbûye na mîna ku planeke dewleta Tirka bi vî rengî nebe an hêzên pê re tev digerin vî rengî nebe ew Kurdên ku te behs kirî ew dîmenên ku li şehbatê Rifatê derketin holê bi serê xwe dîmenên qirkirinê ji cûwarên xwe dibin bi 100,000 kes demografiya wir tê guhertin. Yani jenosîteke ku mirov ji aliyên cuda ve behsayê bike. Zor spas seval fehîm te wextê xwe veqetan. Saetata xweş tespîtên girîng bûn, nirxandên girîng bûn. Em ê hê bi hev re bişopînin û binirxînin her hevî.